لوانه حمزه چول geçeni سوپین سالی به شواز شوات لسر روی دپی و اینه خیزدیکه و تابلوین خوشیک و بالکش چیدیکه. و اف هنره بریا مدیا جواکی هین بویه و 7-8 ساله شوکاری دیکه. امبون مهوان وی و بریا کو گهداریا چیروکا هنره وی بیکین مدید کو هر آلی مالاوی به خملا هنری کدا دستان هاتیه خملاندن. از وی کاری نیسکا 7-8 ساله از دیکم. مجیکی هم نبوم همه سر سوسیال مدیا ده هنکی من سیر کر. پاشی من بخو او کر چکر. زمانی مجی هبو. چول geçen جبو çekirina wêneyê ki herî kêm 7 saetan ser dixebite. Ew dibêje ku ev huner ne mîna bi pênûsê xîskirinê ye. Ger ku xeleteyek çêbû, êdî vegera wê tune ye û divê ew tabloyê bavêje. Eva em pê ew ki makîna pê em dişewitînin xeta ki qebûl nake. Nikarî digerî bizvirnî. Bo wî sebrekî mezin dixwaze. Çol geçen her wiha bi çêkirina van wêneyan debara xwe pêktîne. Lê ew dibêje ku bi çêkirina van wêneyan aramiyek dikeve dilê wî û sabra wî pêtê. Ez car mesela tablokê çê dikim 6-7 saata yan jî daha zêdetir. Ez dêna xwe dibê mesela min red kiriye. Gele meriv şad dike, gele meriv huzurekî dibîne. Çol geçen dibêje ku şewaza vê hunerê beriya 40 salan hatiye destpêkirin. Lê hin jî li saziyên fermiyên girêdayî Wezareta Çandî bi awayekê xurt xwedî derketinek tune ye û her wiha li zanîngehan jî beşa vê hunerî nehatiye vêkirin. Gelê me destê wana gele ew ke ser vî zanaatê de yê baş hene yê xweş hene ama îmkan nîne. Ew hêvî dike ku atölyeyekê veke û vê hunerê hînî şagirdan bike û hunera xwe xurttir bide berdewamkirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.